مرحبا تماشاوان و گهداروانین هیجا ام به ویدیو کی نو لپیش بریونه بابتا ویدیو میا ایرو جیهانه آنگو مالامه گلو ام ده درباره جیهانه ده چقدر خودی آگاهینه کابین و گوین خواه بدن ما ام به هفدوره مالا خواه بناسن جیهان ده رojbendê de gerstêrkek Dîmena cîhanê ku fezayê ve duxûyê şîn e. Ji ber vê di binetêgehên fezayî de cîhanê wek gerstêrkeka şîn jî binav dikin. Ev şînbûn di encama spektruma oksîjena keşuba û ronakiya tavê ye. Cîhan ji tavê vir de gerstêrka ji aliyê mezinahiyê ve ya sêyem e. Ji tavê 149 milyon و 589 kîlomître dure û di rêgeheke elîpsoîdal de dizivire. Her vegereke li dora tavê wek saleke tavê hatiye binavkirin. Ev veger di 365 roj, 5 saat, 48 xulek û 46 çirkan de xwe temam dike. Bi vê zivîrînê serdem ango demsal derdikevin holê. Cîhana me ji cemseran behene û dişibe zebeşekî. Kesên yekem ji Awropayê ku gilowerbûna cîhanê eşkere kirine, yek jî Kopernik û yê din jî Galileo ye. Eşkêla cîhanê ya ekvatorê 12756 kîlomître ye. Eşkêla cemseran 12713 kîlomître ye. Dibe ku sedemê mezinahiya eşkêla ekvatorê zivîrîna eşkêla cîhanê ya bi lez û dora xwe ye. Sifteya cîhanê 5,52 gram santimetre sisê ye. Di keşubaya wê de ji sedan 78,09 azot, di sedan 20,95 oksîjen, hindek hidrojen, karbondioksît, helyum, argon, kripton, metan û neon dihewîne. Tevaba avê ya keşubayê di navbera ji sedan 0,2 û 0,4 de diguhere. Cîhan di rojekê de di 23 saet 56 xulek û 4 çirkan de zivîrîna li dora xwe temam dike. Bi vê vegerê roj û şev pêk tên. Mihvera cîhanê ku di navbera erdgoloriyê û tavê de ye. Xwediyê mihwereke rast nîne. Di vê rasteka taya ronahiyê de xwariyeke 23,5 heye. Ji ber vê bi tenê di ekvatorê de demên êvar û sibehan wek hevin. Li cihên dinê ne wek hev û her meh diguhere. Ji ekvatorê ber bi cemseran ve ferqa di navbera şev û rojê zêdetir dibe. Li cemseran 6 meh şev û 6 meh jî roj berdewam dike. Şev bi tevahî tarî nînin, nîvtarî ne. Bi taybetî pîvanên dawî nîşan kirine ku serdema kurtbûn û dirêjbûna rojan têkildarî kêşeya heyvê ye. Ku ew li ser leza zivîrîna cîhanê xwedî bandor e û bi vê bandorê ve leza zivîrîna cîhanê girantir dike. Ji ber bandora hêza kêşeya tavê, heyvê û gerstêrkên din di peryodeke 41,000 salî dexuziya cîhanê di navbera 23 xal 5 û 22 pêleyan diguhere. Di her serdemî de xuziya mihwera cîhanê cuda ye. Cîhan dema rêgeha xwe ya li dora tavê ya elîpsî dizivire, durahiya di navbera tav û cîhanê de hin caran zêde dibe, hin caran jî kurt dibe.
و دما هری نزدیکی هبن جی محورا جیهانê ku li dora xwe dizivire zêde dibe û digihîje 960 kîlomîtreya. Ka bên îja em taybetiyên cîhanê yên fîzîkî bidin nasîn. Bi tevahî serê rûyê cîhanê nêzîkî 510 xal 2 milyon kîlomître kare ye. Ev rûber bi texmînî ji sedî heftê xal heştê, ji sedî heftê bêhnok heşt ji avê, ji sedî 29 bêhnok di do jî ji axê pêk tê. Em dikarin bibêjin ku ji çaran sisêya cîhana me av e. Parzemîn piranînên nîv qada bakur kombûne. Ji aliyê erdnigariyê ve cemsera bakur rastî navenda pehnavê tê. Cemsera başûr jî rastî parzemîna Antarktîkaya qeşayê tê. Rûyê erdê her dem di nav tevgerînekî de ye. Reaksiyonên ku bi sedema maddeyên radyoaktîv derdikevin holê, bi germahiyê ve bi domdarî davêje derva. Ev hêz cih bi cih dibe sedema şikestiyan û bi vê awayê xweliyên taze derdikeve li ser rûyê erdê. Stûriya rûyê erdê di axa parzemîn de nêzîkî 35 kîlomître ye. Li pehnavan de 4 xal 8 an jî 6 xal 4 kîlomître ye. Piştî rûyê erdê 1900 kîlomître şûn de tebeqeyek ji maddeya heliyayî dest pê dike. Di hundir de girseyek ji agir wek top û xwedî 3200 kîlomître eşkêl heye. Girseya cîhanê jî wek 5 xal 98 caran 10 xal 27 gram hatiye perisandin. Li gor encama analîzkirina ser rûyê erdê, er ji sedî 46 oksîjen, ji sedî 28 silikon, ji sedî 11 kalsiyum, potasyum, magnezyum û ji sedî 8 jî ji alüminyumê pêk tê. Çêkeya hundirê erdê. Er ji rûbarê bi navenda xwe ve ji sê tebeqeyan pêk tê. Ka bên em van sê tebeqeyan ji we re behs bikin. Ya yekem, litosfer. Stûriya xalikê erdê 35 kîlomître ye. Di vê tebeqeyê de silikatên alüminyum girseya eslî pêktînin. Tîrahiya wê 2 xal 5 an jî sisê ye. Ya duyem, pirosfer. Ango rûber. Stûriya wê 1900 kîlomître ye. Bi vê navê sîma û nîfesîmayê ango parê du tebeqeyan dibe. Ji ber zêdebûna germahiya vê teoriya şîlabûna vê tebeqeyê avêtine holê. Lêbelê numûneyên ji çiyayên agirîn û ji lerzînên erdhêjan nîşan daye ku ev tebeqe ne şîlavî ye. Tebeqeyeke ku ji sîlakatên magnezyum û ji pirtikên hesinan pêk tên. Sifteya wê ya tebrîqî sisê an jî 5 e. Sêyem, barîsfer, kakil ango. Ji madenên giran hesin û nîkel di nav xwe de dihewîne. Sîfteya wê ya teqrîbî 11 ye. Zexliya ku li ser kakila nîne, digihîje 4 milyon keşubayê, ji pola hişktir e. Belê, xastî ku ji destê me hat meqala cîhana xwe kir. Li mala xwe xwedî derkevin. Ji bo guhdarkirina we em wek Kurdish Space spasiyê xwe dikin. Heta vîdeoyekî din bimînin di cîhan û jiyanekî xweş te. Ji bo vîdeoyên me bigîje gelek kesan, ji kerema xwe bibin endamê kanala me û parve bikin. Bi xatirê we.